Danûstandin gelekî giring e û di baweriya min de wê bibe enwanek, wê bibe manşetekî sereke, reîsî, ku Kurd li Sûriya bibin xwedî maf û ew deverên Kurdî gi anheka newekî ji îstiqlaliyetê û dibê li wa devera heye, hinek aştî li wa devera heye, bêtir wê tekrîs bibe û ne dûrî jî eger ev diyalog bigihê serî, bibe sedemeke reîsî Gê di destûra Sûriya bê dijî bibe emrekî waqe û îtîraf pê bibe. Lê ku Kurd wa bimînin û ev diyalog bifeşile bêguman destûra Sûrî jî wê çaxê mafê Kurda wê bi gelekî zehmetî be heyanî ku di nava destûrê de tiştek ji Kurda re bê nivîsandin. Lê wextê ku Kurd li wê derê yek bin û wextê ev diyalog bi ser keve wê hino hino rê vebe li pêşiya Kurda ku mafê wa li Sûrî bibe mafekî destûrî.